Bi berheviya deverdarê bajarê Akrê û jimareka saziyên mirî û aliyên siyasî û nuwênerê hey abilin darê xistina Êketî Niştimanê Kurdistan li Akrê. Navenda peyamnêran li parêzgeha Duhokê rêz li karê jimareka rojnamevanên bajarê Akrê girtin. 40 rojnamevanên bajarê Akrê taybetî ev ê rol hey li romalkirina serkeftinên pêşmergeyên Kurdistanê rêz girtin pêra hatin dan. Lê rojnamevanan wiha diyar kirin ke digel vê rêzgirtinê pêtiviya cudahî di navbera rojnamevanan nemînîtin di pêdana zanyariyan. Her wiha azadiya karê xwe jî dixwazin ke pitir azadî bi wan bihêde dan. Wekî çawa ev çalakî hete darxistin ku hemî peyamnerbê cudahî teda hasir bûn hemî hatine xelatkirin em daxwazî li îdara Akrê dikein ku wê rengê zanyarî bê cudahî li hemî peyamneran bihênedan hemî dezgehên ragihandinê bihênedan ku gelek caran bira cihê daxê ema ku peyamnerên kenalên dîkê yên jibilî hêzên desthilatê jibilî yên azadiyan jî di ser dezgehên dîkê ve li Akrê bin pêkirin berambar me têne encamdan taybetî nedana zanyariyan ji loyê rêveberên mirî welam em dixwazîn ku ev xelate dest pêşxe yek bitin rek yek bitin bu dona zanyariyan bu hamu kanalan be cudahi. Serûkê sendika rojnamevanan jî bi vê helkeftê û li dû baroduxê nihaya rojnamevan tê de dibûrin li tîrûrkirin û geflêkirinê wiha dibêje. Pêtiviya aliyên siyasî li medyakaran dûr bin. Bu gihandina zanyariyan û cêbicêkirina karê xwe û daxwaz li dezgehên ewlehiyê kirin rolê xwe li parastina jiyana rojnamevanan bibînin. ئێما لە سەندیکا کاری دروشمی سەرچمان زەمان و حیاتی ڕۆژنامەنووسیە واتە لێگەڕێن با مێدیا کاری خۆی بکە حزب بگولایانە سیاسەکان لێگەڕێن مێدیا نەکەنە کە لەسەی مزایدەی سیاسی و حزبی لێگەڕێن مێدیا وەکو هەموو پیشەکانیت کە کاری خۆی بکە کە بریتیە لە گەیاندنی مەعلومە بە ڕاستگۆیی بە واقعی کە ئەمە زانیاری حەقی خەڵکە بگاتەوە بۆ خەڵک. Li sinûrê parêzgeha Duhokê bandoreka zûr li ser rojnamevanan heye û zûrbey wan rojnamevanan nikarin wek û pêtivî karê xwe yê rojnamevaniyê cêbice bikin.